Her du alî yanî çi xelkê me li bin xetê çi jî li ser xetê. Çima dibêjin bin xet û ser xet ji ber Kurd ji Bakur û Rojavayê Kurdistanê re dibêjin Kurdên ser xetê û Kurdên bin xetê. Çima? Ji ber ku tenê xeta trênê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de heye. Xelkê li ser sînor di xema operasyoneke nû de ne. Tirsa wan ew e ku Tirkiye careke din êriş bike û dîsa milet koçber bibe, perîşan bibe. Kobanê li ser xetê ye. Yanî tenê min got, min carekê gotibû, 0 kîlometre di navbera Kobanê û sînor de heye. Li aliyê Bakurê Kurdistanê Sirûc e. Kurd jê re dibêjin Pirsûs. Xelkê wan deveran ji tirsa êrişên Tirkiyê nikarin bi şev razên. Ji ber ku êşa şer dîtine. Naxwazin careke din şer derkeve. Rûdaw li ser sînor e. Rûdaw li wê derê ye. Rawîn Stêrk û tîma xwe çûne ser sînor ji bo ku bizanibin, bibînin ka li ser sînor çi heye çi tune ye. Dibêjin tevgereke serbazî eskerî tune yanî her tişt normal e, asayî ye. Lê dîsa jî daxuyaniyên ku berpirsên Tirkiyê di derbarê operasyoneke bejayî de didin, bêguman xelkê Çi li bin xetê çi jî li ser xetê nerehet dikin. Gundên Murşîd Pinar etmenaka mezin û etmenaka biçûk in ku li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê cî digirin. Di navbera van gundan û Kobanê de tenê sînor heye û çi geşedana ku li aliyê din diqewime yekser bandorê li vir jî dike. Gundî ew demeke ji ber bordûmana Tirkiye di nava metirsiyê de ne û gelek xanî jî ji ber bandora topan derizîne. Gî çêkir, gî kurk alçî anî, gî me tekr alçî kir qerşon û çêkir. Wala vir işte teyre rabûn yanî li asta yanî em tedirgîn bûn. Çunkî nêzeke deng pir tê yanî vêra qapî me xanî me gî dileqe vêre erd vêre tê bê ku diheje. Hema işte niha sakîn e niha tiştek tune hema işte ku ku bê gund boş bike Ewa îşte me re ew siqinti bê kanî em ê vê zivistanê ka ku de herin ka çi bikin. Ev der jî navenda Sirûcê ye ku navbera wê û sînor jî bi gavan tê pîvan û xelkê navçeyê jî çav li Kobanê, guh li dengê top û balefiran e. Ji ber topbaran û metirsiya şer xelkê navçeyê jî li ser êr û agir e. Wele topa davên mesele vira jî em bên erd dihizê, camê me dihizin. Yanî miletê me yî vira jî zerarê dibînê. Em jî zerarê dibînin. A ne baş e yanî şer. Rêjeyeke xelkê Kobanê jî ew çend sal in li vir dimînin û him metirsiya xizm û malbatên wan li aliyê din, him jî metirsiya şerekî bejayî ku li vî alî bibe, jiyana wan bi temamî rapêç kiriye. Deh sal bûne em li vir in. Yanî dibêje were em bibînin êdî em nikon herin û em niko vegerin mesela em niko gişkî bi hevdu re herin ya tolî gişkî vegerê em emin nabin yanî ku em ya dû her bi silametî ya silametî vegerin. Em dibêjin werin em we bibînin ya bes e edî werin herê na em dê em ji nikonin. Yanî wêrkê me or dibore em kiştû herine. Merî narê mirine ya. Tevî ku egeriya operasyoneke bejayî cihê xwe yê di rojevê de her germ dike, li aliyê Bakurê Kurdistanê ve tu nîşaneyên operasyoneke bejayî nînin. Li ser sînor liv û tevgereke leşkerî jî nîne. Daxuyaniyên ku ji Amerîka û Rûsya jî heta niha tên, weke emareyên wê yekê têne şirovekirin ku operasyoneke bejayî bi qasî ku Tirkiye xwe lê germ dike, qenebe di van rojan de pêkan nîne. Topbaran û bombebarana ku bi rojan e ji hêla hêzên ezmanî ve berdewam dike, li aliyê Kobanê metirsiya operasyoneke bejayî jî bi xwe re tîne û ew mijar di rojevê de cihê xwe yê germ diparêze. Li vî aliyê sînor jî metirsiya li ser gundiyan jî berdewam dike ji ber ku gelek xanî lerizîne li ber bordûman û topbarana ku tê kirin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Sirûc, Riha. Belê Rawîn li Sirûcê bû. Min got li aliyê din î sînor aliyek Sirûc e li aliyê Bakurê Kurdistanê li aliyê din jî. Kobanê ye. Kobanê dît lê nikaribû derbasî alî Kobanê bibe. Piştî ku ev raporta xwe çêkir vegeriya Ruha. Niha Rawîn ji Ruha wê li gel min be. Rawîn dem baş te bi xêr hatî. Te doh got ez ê silavê te bigihînim Kobanê. Nizanim te silavê min gihandin Kobanê yan na. Me gihandin belê. Min dît te raporteke gelekî ciwan amade kiribû. Destê te sax be. Rawîn rewş niha çi ye? Di vê saeta ku tu li wê derê yî, tevgereke serbazî heye yan na? Her tişt aram e. Ji ber ku her tiştekî bêguman niha di rûdawê de derkeve xelk xema wê meraq dike ka çi heye. Her kes niha li benda me ye li me temaşe dike. Rewş li ser sînor çi ye Rawîn? Dilbixwîn Dembaş, Rast e, dema em li Sirûcê ne, nava rojê de ji aliyê Kobanê jî telefon bo me tên li ser medya civakî. Dizanin ku em li wê derê ne. Nava rojê de xelk jî digerin, hin rojnamevan jî digerin, mereq dikin helbet. Ew rojeva ku her germ û gur e, Behsa operasyoneke bejayî tê kirin, helbet xelkê medenî yê nava Kobanê jî dixe nava metirsiyekê, ewana dibêjin ka çi dibe çi nabe, ji ber ku eger operasyonek bibe yan jî hêzek amadekarî bike li vî alî xwe amade dikin. Lê divê em jî aram bin û em jî dibînin ku di nava rojê de em hatine vir vir ve tu liv û tevgereke leşkerî nîne. Yanî normal e ku mesela di nava rojê de hin seyareyên leşkerî ji baregeheke herin baregehekê din ew jî nîne. Yanî em du roj in li vir in Bi giştî me du caran du seyareyên leşkerî me dîtin, ew jî yek û yek yanî ji baregehekê derbasî baregehekê din dibin tiştekî asayî ye lê wekî din hereket û tevgereke serbazî, çûnhatineke leşkerî yan jî berhevbûnek û filan û bêvan tiştekî wisa nîne. Li hêla din tiştekî din heye ku em dizanin ku operasyon di rojevê de ye lê pratîka wê yekê Di van rojan de nîne. Çi ye ewa? Medyakarên dawîn jî ji Sûricê vekişiyan çûn. Niha em tîma Rûdawê tenê mane li Sûricê. Serê sibê heta êvarê em li wir bi êdî bi tenê ne. Medyakarên Tirkiyeyê bi hejmareke zêde hatibûn. Yani Texmîn dikirin ku wê operasyoneke bejayî dest pê bike. Wan li cî bû. Aha, Rawîn, yanî madam bi tecîzateke mezin, yanî wan xuyayê texmîn dikirin li gor daxuyaniyên berpirsên Tirk wê operasyoneke bejayî dest pê bike. Ji ber wê yekê Tîma xwe hemû biribûne ser sînor vekişiyan. Ev tê wê manê ku yanî li gor ku tê xuyakirin di vê demê de bi kêmanî ti operasyoneke bejayî çênabe. Bêguman lazim e wisa bête xwendin ji ber ku ya rast medya Tirkiyê jî beşeke vî şerî ye esas dema operasyon dest pê dikin beriya ku leşker biçin ser axê medya Tirkiyê derdikeve axê şer esas bi wan dest pê dike ew jî parçeyekî şer in. Ji ber vê yekê jî dema behsa vê operasyonê dihate kirin hema berê xwe dan vî alî ji Stenbolê, ji Enqerê, ji Amedê tîmên wan ên berfireh ku bi nobedarî kar bikin hatin. Qelebalix bûn jî li vê derê. Çend roje li van dere bûn lê hemû teçhîzata xwe jî birin. Niha tu kes nemaye bêyî tîma Rûdawê em tenê niha li ser sînor mane. Ew helbet wate nîşaneya wê yekê ku operasyon niha tune yan jî ne pêkan e. Tu amadekariyeke bi vî rengî de hêla leşkerî de jî nîne. Li hêla din daxuyaniyên ku ji navdewletî tên jî givaşta li ser Tirkiyê piçekê zêde dikin. Îro jî weke tu zanî ji hêla Neteweyên Yekbûyî ve nûnerê taybet bo Sûriyê daxuyaniyek daye ku ew jî nerazî ne û li hemberî vê yekê ne ku operasyoneke bejayî bibe careke din li wir karesatek derbikeve. Divê xelkê Kobanê helbet topbaran berdewam dike, balafirên şer şevê lê dixin lê ew jî weke rojên destpêkê nîne. Di deh roj berê ku hêzên ezmanî dest bi bordûmanê kirin bê navber heta serê sibê bordûman berdewam dibû. Lê niha em dibînin ku asta wê yekê jî ketiye. Piçekî ew mesele maye li aliyê dîplomasiyê wekî din li vî alî ti lûv û tevgerek tune. Xelkê me yê Kobanê bila qene be aram bin. Tiştek hebe em ê ji bo wan rasterast bêjin. Aram bin, Rawîn Stêrk dibêje xelkê Kobanê aram bin, Rawîn li ser sînor e. Ti îşareteke tevgereke êrişa bejayî li ser Kobanê tune ye. Rehet rakevin yanî destê xwe deynin ser dilê xwe bi aramî rakevin. Zor zor spas Rawîn Stêrk ku îro li ser sînorê Kobanê bû ji Riha li gel min bûyî. Mala te ava.